Maşevanên hêja em ê li benda we û telefûnên we bin di derbara rewşa hunermend û hunermendiyê de bi giştî û her wiha jî li Rojavaya Kurdistanê em ê li ser bisekinin li gel mîvanê xwe Zubêr Salih Serokê Saziya Çand û Hunera Kurdî li Rojavaya Kurdistanê. Kek Zubêr em di derbara qîmetkirin û berzkirina hunermendiyê huneran hunermendan û gel. Te digot milet qîmeta nade hunermendên xwe. Tiştekî wisa hate gotin. Belê ez ser çi dibêjim yanî ez wextê min ev gotin anî ziman ana ku hunermendekî biyanî yekî ereb an jî tirk ku bê li Ewropa şevekê çê bike yani em dibînî vî tiştî hanê heger bilêtê wan bi 100 euro bijî miletê me derin gelekî bûro bi hezkirinek vekirî derin yani ez ê vekirî bêjim ez ana şevekê çê bikim yani ji welat jî dibînî vê yani ew beşa me tême wilo bisarî yani ji ber çi em nêzîkî hevin yani wilo ew qîmetê hanê tu bêjî tu ney. Baş yani yani yek difikir yan temaşevan divê fêm bikin ku te îro şûr bi dest xwe xistî û tu li hember milet sekinî. Nervê te wisa neşûr ez wek rexne yani rexnak biçûk yani em ji xêrî xwe çêtirin. Em gerek bêhtir miletê me ji me Girîngtirin. Girîngtir yani go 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 em ji ber em ji bo vî miletê ne. Em hunermendê vî miletê ne. Ew gerek ew jî tecrîa me bike. Baş e keko ez di vir de pirsekê ji te bipirsim. Yani tu îro dixwaze yan jî nerînên hunermendan bi giştî wisa ne ku milet gel qedr û qîmetê bide van hunermendan. Nerînek balkêş û di cihê xwe de ye. Lê li aliyê din ku hunermend jî dengbêj jî bi erkên xwe radibin, bi kar û wezîfeyên li ser milê wan radibin, di warê huner de li ser hunera xwe bi başî disekinin, li ser muzîka xwe bi başî disekinin, tiştê baş û xweş û balkêş û bi rêk û pêk didin miletê xwe an na ev jî heye. Belkî di vê astê de hinekî nakokî hene rast e. Lê ku gava berhemeke baş neyê der, mana wê temaşevanên baş jî nayê der. Belê helbet Hunervanên baş jî nayê der. Erê helbet wextê ku ez dibêjim ez ne ser ew hunermendê ku te anî ziman gelek hene belkî teqlîdê tenê dikin. Yani hunermend hene mümkün ez jî bi te re yani ez bi xwe jî narim şeva wî. Yani ne ku ez ji dev dabêjim kesekî ji hevalê me hunermend yani kes hene tiştî wanî ku Erê yani ew jî ew jî hinekî tiştin berhemên xweş bîne. Ez ser hunermendekî dibêjim wextê ku ku berhemê wî hebin navekî wî hebe dengekî wî hebe stîlek wî taybet hebe şevek xwe çê dike. Yani millet hermeta miletê me ji hunermendê me re kêm. Yani ez vê yekê ez vekirî dibêjim. Ne wek Belê baş wê xelekênek şirove bike yani çi mesele heye? Ji aliyê hunermenda de yan ji aliyê gel de ye? Na ji aliyê gel de ne ji aliyê huner. Hunermend bi her şêweyê Yan jî kêm rêxistinî di meseleyê de heye, kêm sazî heye. Terîfkirin kêm e, tiştekî Na na hunermend yani hunermend hestê hunermend hestekî nazik e tenekî ji miletê xwe hez dike û bes ku hunermend be ez ez dibînim. Belê xelekeke veşartî di vir de heye yani kî sebeb, kî sûcdar e? Sûcdar milet Aziz Erê milet wê çawa be yani tu dibêjî milet yani milet wê çawa bi çi rengî tu dixwazî Ya nizam miletê me fêr miletê me fêrî fêr nebûyî ku ji hunermendê xwe hez bike. Yani fêr nebûyî ku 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 hermeta hunermendê xwe bikir. Yani fêr nebûyî xweşik guh de kar bijî nav hevdû jî Baş ez tiştekî bînim yani îro li kanalên Kurdî tu biner Kurdistaniyan tu biner hemû kanalên Kurdî bêhtirî ku huner û reng û deng û awaz û helbest û nivîsandin û siyaset û fikr û ramanê bînê der bêhtir giranî dayî ser muzîkê. Yani ev gotina te hinekî dûr dikeve. Na ne got dûr dikeve ji ber zanî heta ana hîna berhemê me wekî dinê tune ne. Yani tu bîn mesela filmê me kêm in. Filmê Kurdî tune ne, filmê sînemê tune ne, filmê ew ê xelek tune ne. Go go karibin wan ciya da tenê hunermend pir in. û wê şûro vî programê go go 24 saeta televîzyonek dewam e. Wê çilo bê dagirtin heger ne ne muzîk. Ka go muzîkê dijera jî televizyonê bisekinin. Baş e ez dibêjim belkî yani mir wek statîstekê daxil dakeve nav milet merû bibîne milet bêhtir stran girtine bêhtir dengbêj ezber kirine bêhtir dizanin ev dengbêj ji ku derê ji ku derê jiyana wî çawa ye berhemê wî çi ne reng û deng û feslê wî çi ne xweşikiya wî çawa ye awazên wî çi ne milet vê tişî hemû tişî dizane lê bêje helbestekê bêje em bêjin romanekê bêje tiştekî de wê nizanin mana wê milet qedr û qîmetê dide hunermendê xwe. Gandî asteke Belê min negotî min negotî milet bi tevayî ez ne Belkî ana telefonê me jî bin te rexne bikin Na na berekî rexne dike ez jî hazirim ku ez bersivê bidim. Wextê ez bêjim tab bêguman gelek kes jî hene miletê me beşekî mezin jî muzîkê hez dikin karin muzîkê ji hev. Veqetîne kare nas bikim muzîka hunera a rast û a nerast û kare giştikî ji hevdû derxînim. Miletê me ne miletekî ez bêjim xeşîm e na. Tenê Baş e, bibore ew miletê nexeşîm ana tu diyar dike ew miletê nexeşîm mane straneke baş, mîlodiyeke baş dixwaze ji guhê xwe re. Ew jî heye. Ê na bes gelek Yani divê hunermend jî dengbêjî hinekî bigîne wê astê. Mixabin carna carna ji stranekê hez dikin ew strana hanê em wek hunermend bes em lê narin ku ew stran yanî nayê gelkê qebûlkirin. Yanî stranek ne helbesta wê ne melodiya wê ne ê ku dibêjin tên her ew stran deng da û jê hez kirin. Yanî vê Baş ez birêk dibêm aliyê te yanî. Yanî ku gava spas. Ku gava ev dengbêj û ev hunermend berz dibe navê wî çêdibe, CDên wî çêdibin, berhemên wî derdikevin. Ev ne bi xêra gel derdikeve? Bi xêra milet guh û guhdariya milet derdikeve? Ev bi hêza milet derdikeve ji wir? Yanî gava temaşevan û guhdarvan ji wî re nebin. Ma helbet em ji vî miletî re distrêne. Ma bi xêra kê be helbet em û vî miletî bi hevdû bi girêdayî me. Hege ana ez ana ji bîr sal hege miletê me ez ne ez û miletê xwe me ez dê me geş kê distrêm. Erê, Helbet beşekî mezin ji min hez dikin. Para tewrî mezin ji berzkirina navê te û hebûn û berhemên te, para gel tê de heye. Yanî îro di mîrasê te de gel musaheme kirî. Erê musaheme kirî, min jî musahamaya kemî a min e keke ane ye. Erê hewldanên te. Ez wextê ku tişkî baş ez didim, ez dihêlim millet ne bi kêfa xwe jê hez bikin. Stranek xweş wextê ku derbasî mala dibe, wê jê hez bike wextê ku tiştê. Baş yanî em mînakî nînin ser Zubêr Salih bi tenayî, em dibêjin bi giştî. Ez xwe dikim mînak ji bo ez qala keskî din nekim bilê. Yanî îro em bêjin mîlodîk ji sê çar xelekan wisa, ez dibêjim temaşevan yan guhdarvan wê navêjê, wê bavêjê ji mala xwe, wê guhdar neke. Hene jî gelek jî guhdar dikin yanî. Yanî ew zewqa a guhdarîkirinê jî cem miletê me yanî beşekî mezin. Yanî wilo nikarin mesela stranê xwe şik şîrove bikin ka ev stran çi dibêje, gotinê wê çi ne, xizmeta tiştekî dike. Yanî tenê bes ew ritmek tê de heye. Baş em hêvîdar in ku kek Dewran ser xeta me ye. Ew jî nirîneyên xwe.